Îro rêxistina Human Rights Watch raportek li ser jinên Sûriyê yên ku tûşî girtin û eşkenciya ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê û alîgirê wê û hêzên radîkal û grûpên opozisyona Sûriyê ve belav kiriye. Komîta Netewên Yekbûyî ya tê naskirin bi navê Komîta Sîdaw hewl dide ku dest danê li ser hemû şêweyên cudabûnê li ser jinê, her wiha rewşa jinê li Sûriyê bişopîne. Di raportê de çarenûsa 17 jinên Sûriyê ku tûşî girtin û eşkenciya li Sûriyê bûne û niha penaberin li Tirkiyê belge kirine. Çalakvanên jin dibêjin ku ew li Sûriyê tûşî gefa girtin û eşkenciya li ser destê hêzên rejim û opozisyonê hatine. Rêvebera beşê mafê jinê di Human Rights Watch de Liesl Gerenholz dibêje ku di şoreşa Sûriyê de mafê jinê ji hemû aliya ve hatiye binpêkirin. Komîta Netewên Yekbûyî hatiye ta li ser astengiyên ku jin li Sûriyê tê re derbas dibe bisekine û daxwaz ji rejîma Sûriyê bike ta van helmetên girtinê yên ku dijî jinê rawestîne û lêkolîna li ser van karan bike û aliyên destê wan di van kiryaran de hebe ceza bike. Raport hevdîtin bi 27 penabera û nûnerê heft ji pêşkêşkarên xizmetguzariyê li Gaziantep û Kilis li Tirkiyê di meha Adar û Gulana sala 2014 de dike. Hin ji wan jinan ji Human Rights Watch re dibêjin ku hêzên rejîmê û grûpên çekdar astengî û gef li wan kirine. Ji ber çalakiyê wan yên aştiyane û tevlîbûna wan di xwepêşandana de. Bêrîvan keçeke Kurd e 24 salî ye. Alîkariyên bizîşkî pêşkêşî kesên ku di Muxeyem Yarmûk li Şamê de dikir, di dema ku grûpa Lîwa El Îslam ew girtin û piştî 10 rojan ew berdan. Lê dema ku ew vegera û dermanxana xwe vekir, rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê Daeş gefa kuştinê lê kirin, ji ber ku cilûberkê wê ne li gorî şerîeta Îslamî ye. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve rêxistina Human Rights Watch lêkolîna li Sûriyê û Tirkiye û Libnan û Urdunê û Herêma Kurdistanê dike ta karên binpêkirina mafên mirovan li Sûriyê belge bike. Û li gorî wê Liesl Gerenholz dibêje ku jinên Sûriyê tûşî ziyanên mezin bûne. Lê di heman demê de karîn karê xwe di şoreşê de berdewam bike. Ji ber wesa dibe civaka navdewletî rejîma Sûriyê û grûpên radîkal û çi aliyên ku kesê wan di binpêkirina mafên jinê di Sûriyê de ceza bike. Û pêwîstiyên wan pêk bîne ta jin hevbeş bin di avakirina pêşeroja Sûriyê de. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.